Giringîdan bi arizûyên xwe zor caran dibîte paldar bo navûdengiya mirovî. Gencek li sinûrê qeza Amêdiyê her li zarokîniya xwe arizûya xirvekirina keleporên kevn û giringîdan bi kerestên xaneyên xwemalî daye û hêdî hêdî ev arizûya wî dibîte rastî û her li wî demî dest bi kirîn û xirvekirina kerestên keleporî û xanên xwemalî kiriye ta ku bi vê rêkê hem navûdengiya xwe li deverê belav biket û hem ev rêke dibîte jêderê jiyana wî. Aştiya ew gence bi şiyanên xweşiya sedan corên kerestên keleporiyên kurdewarî û kerestên xanê lê vê dikanê dabîn biket. Wek aştî dete diyarkirin. Her ji zarokîniya xwe hewl daye giringî bi berhemên navxweyî bidet û ev rûke xewnayî bi cih hatiye. Ev hizre min ji destpêkê min hez ser kelûperê keristê xwarinê hebû yê kurdî. Keristê xwarinê saxlem in. Min hez ser hebû ji ber saxlemiya we madê kemyayî tê danîn heku bên derman e jî bo siheta mirovî. Min gelek hez ser hebû min ji destpêkê ev şûle me mêje da me tîr. Vê dimahiyê min piştî DAIŞ hatî min hizir tê de kir ku ez her şûlê xwe nîke me ve û berfirehtir. Min dest pê kir bi keristê xwarinê heta şiyan hin nebûn min dest pê kir şinîka bi heku bêm ke ke kelûepûrê kurdî tiştê filiklûr hindî şiyan dîv şiyanê xwe min li xwe kom vekirin. Aştî wê yekê jî dete diyarkirin ku zor hewl dayne her kerestekê keleporî hebî li deverê li vê dikanê xir veket. Ew jî eger hewlatî harîkar bin ji bo destînana wan kerestan. Lazim tiştê kevin bî. Tiştê kevin gelekî kêm bûy. Ez hez dikim berfirehtir bibim ew kes ku bişêm şiyabo min xwezî min şiyabo ez filiklûrê kurdî parêzim û li dev xwe pitir ekseriya tiştê kurdewariyê berê kar pê dihate kirin. Min dev xwe xir vekiriba. Piştî ku rêjeka zor a kerestên xanê yên kelemporî li vê rê hatiye komkirin ji li aştî ve serenca zorbeya geşeyan bi xwe rakêşaye ku ev hêke bûye palder hem bîte jêderê jiyana evî gencî û her wesa berniyazkirina wan kerestên keleporî bo geştyaran ku zorbeya wan kerestan girêdaye bi dîroka gelê Kurd nexasme dîroka devera Amêdiyê. Îsam Abdurehman, Kenalê Gelî Kurdistan. Devera Amêdiyê.